دم باش خوندەکارین هێژا و دەلال و چاوانە ئەس بێبی منتەف دباش بن ناوێ me mamoste nazdar e zarokên hêja û delal îro wana me gelekî xweş e û pir hêsan e hem jî pir kurt e kamên hev hevdûr nas bikin wana me li ser çi ye wana me li ser demsala ye demsal çi ye em ên hev hevdûr nas bikin demsal çi ye ji xwe zarokin û erd li dora rokê digere ne erd li dora rokê digere di vê gerê de hin caran rok dûr dikeve ne hin caran rok ji rokê dûr dikeve erd ji rokê dûr dikeve ev tevker ev tevgera got çê dibe erdê bixware demsalan tîne demsalan bixware çê dikê demsalan bixware tînê ne zarokin û li gera erdê ya derdora rokê re sal tê gotin dema ev gera erdê ya derdora rokê erd derdora rokê digere mezin erd li derdora rokê digere ne digere çi ceme çê dibe ceme sal tê gotin ev sal tê gotin jêre ji xwe zarokin û di salê de çend demsal li ceme hene di salê de çar demsal hene çar demsal li ceme hene salê de kengî ev dema erd li derdora rokê digerê demsal çê dibe ne ji xwe zarokin û li vê de erd gera xwe li derdora rokê di salekê de temam dike li vê de erd gera xwe li derdora rokê di salekê de temam dike di salekê de me got çar demsal ceme çê dibin di salekê de çar demsal ceme çê dibin ew jî ev in çû çine kî dizanî çû çine vê demsala yekê buhar buhar li ceme çê dibe buhar çê dibe ne piştî buharê havîn çê dibe piştî havînê jî payîz piştî payîzê zivistan li vê de kengî demsal li ceme çê dibin dema me got erd li dora rokê digere demsal ceme çê dibin ji xwe me got di salekê de çar demsal li ceme hene çû çine buhar havîn payîz û zivistan ji xwe zarokin wana me tenê îro wiloyê kurtasiyê li vê de heta wana nû em dest pê bikin em ê xal bi xal li ser va demsalan bisekinin ji ber ku wana me ya gowerê ya nû li ser buharê û havîn payîz û zivistan e ji xwe wana min helbê de dawî dibe hûn bimînin kêf û xweşiyê de heta wana kedin